Em niha di destpêka sala 2012 de ne. Gelek hêvî û daxwazî li ser piyê me ne. Em dikin bo hêviya derbasî vê salê bibin. Sersal kêfek e, bîranînek ji salakê a ji serkeftiyê re derbas bûne û hêvîn ji bo rojê ku bên. Ez jî wek xortekî min û xwendina musîqa me xilas kiriye, bi hêviyê me di sala 2012 bibim hejmarek ji hunermenda û kar û xebatê xwe di nava hunerê de jê xwe di nava hunerê de çê bikin. Sarê tu sara minî delalê tu sebra minî. Sarê tu sara minî delalê tu sebra minî. Sersala her çar perçeyê Kurdistanê pîroz dikim. İnşallah sala 2012 bi xêr û xweşî ser Kurda teva û ser me teva û ser kanala Vîn TV bi xêr û xweşî be. Ez Qamişlo me, gula Kurda me, warê şêra me, cihê mêra me. Ez Qamişlo me, gula Kurda me, warê şêra me, cihê mêra me. Sala 2012 li Vîn TV û her çar perçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Hêvî me sala 2012 li her çar parça û li hemî gel pîroz be. Sala berî vê salê, sala berî vê salê, manayê bîra te xezalê. Şeva ser salê, serî kete ser milê min bû heya saeta sibê. Lê lê xezalê şemalê xezalê. Sersala her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim û ez bi hêvî min ku sala 2012 li ser hemû miletê Kurd salek خوش به. Ez vê stranê diyarê we dikim. اجا الصبح وبلشت الكآبة مثل العادة، عم بمشي بالشوارع ما عم بشوف السعادة، الورقة وقلم بإيدي شو ما عم بشوف عم بكتب، رح احكي لكم عن الشوارع بدون إعادة، شفت كتير شغلات ما بتشوف وما بتنحكى، كتير شفت شوارع فيها وسخ وزبالة، حفر أعوجات المي فيها مليانة، خطر الموت أسلاك الكهرباء على السطوح، عواميد الكهرباء بالشوارع كثرانة، عبارات كتيرة مدهنة على الحيطان، خيم للتأجير هاتف الدار برسم البيع مكتوبة بكل مكان، صور الفنانين معلق ملصق بكل جدران، اللي عم يكبها ويقطعها واللي عم يمسح فيها بلورة الدكان، كتير شفت عالم بالشوارع عم بيتخانقوا، اللي عم يفكون عن بعض واللي عم بيتفرجوا، اللي عم بيتفش العرباية من الصبح حتى المساء، عم بيركضوا ورا رزقهم، عم بيعيطوا ويعيطوا. Ez helbestvan Şevgerê Kurdî bi navê hemû helbestvanên Rojavayê Kurdistanê ez sersala 2012 li her çar perçeyê Kurdistanê pîroz dikim û li kanala Vîn pîroz dikim her sal kêf û xweşî be. Cejna hemî miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê cejna we pîroz dikim. Bi rastî ez dixwazim salek xweş li ser miletê me bê xwarê û em gelekî xweş in înşallah. Ez gelek spas dikim, karim bêjim spas dikim ji bo bi taybet televizyona Vîn li Kurdistanê serkeftin ji bo we, ji bo xebatkarê Vîn spas dikim. Cejnê we car din pîroz bê. Ji Rojavayê Kurdistanê sersala 2012 li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim û daxwaza min çi kesê ku 2011 hêviya wî bi cî nehatibe înşallah di sala 2012 de. Hêviya wan bi cî be. Kanî evî soz û civî gelekî zû bar kir û çû ez bûm dilberî. Kanî evî soz û civî gelekî zû bar kir û çû ez bûm dilberî. Ez bûm dilberî. Ez bûm dilberî. Ez bûm dilberî. Ev sersala a nuh em dikin li ser heme miletê li her çar perçê Kurdistanê û inşallah ev sal bi xweşî li ser milet derbas bi. Şêrîn tu cîrana min î, armanc û nîşana min î, rohnî û rewşena min î, rohnî û rewşena min î, bax û gulîstana min î. Bi rastî me gelek sal bûrandin. Rayê me di dîrokê de kûr in û salê me di jiyanê de dirêj in. Bi taybet sala 2011 me gelek êş û azerî me bûrand. Gelek reqreqa tava ser serê me re hat. Gelek şîp û lehiyên berf û teyrokê li me hatin. Ez bi hîvî me sala 2012 li tevaya gelê Kurd, ez nabêjim her çar parçeyê Kurdistanê, tenê Kurdistan yek parçe ye, li Kurda bi tevayî pîroz bê, bi hêvî me ku sala aştî û azadiyê bê, ya serbestî û serfiraziyê bê, bilbil ji rekihê tola derkevin wan bişikînin û bi gulên biharê rengîn şa bibin. û sala we pîroz. لە نیوە شەودا بە گالیسکی جوان دەم بە پێکەنین هیچ ناگرێ وچان لە ئاسمان دیارێن ئاسکارێنەکان ئەم بە گۆرانی ئەڕوا لەگەڵیان. زەنگەکان لە ڕێگا لێدرا هەرچەند خۆشە لەگەڵ پیرەمێردگاران.